ji bo pêşî li dagirkeriya dewleta Tirkiye li ser xaka Başûrê Kurdistanê bigire ji bo azadiya gelê Kurd gerîlayên HPG û yê ji astarê tevî serma û seqimê tevî hemû şertên zehmetiyên jiyanê jî derbên xurt li dagirkeriya dewleta Tirkiye didin beriya niha navenda ragandin û çapemeniya HPG bi daxuyaneke ragandibû ku di çalakiya gerîlayan a li Zapê de 61 leşkerên dewleta Tirkiye qirker hatibûn kuştin. Vê carê gerîla TV beşeke biçûk ji dîmenê ku di çalakiyê de ango di çalakiya ku pêk hatê de dîmenê wê hatin kişandin beşeke biçûk bi ser malperên gerîla TV hate parvekirin lê gerîla TV balkişandserviyekê jî wê diyazdehê Sibatê de beşa berfireh ya çalakiya dîmenê vê çalakiyê jî bi raya giştî re were parvekirin. Gerîla TV îro beşeke Kurd ji dîmenê çalakiya ku şêst yek dagirker hatin cezakirin weşand. Dîrok 12 Çileya 2024 ev der herêma girê Amediyê ya Zapê ye. Gerîlayên azadiyên Kurdistanê bi îradeyeke ji pola bi ser çeperên dagirkeran de girtin. Bi vê biryardariyê gerîlayan operasyona şoreşgeriya Şehîd Helmet Dêrelûk li dar xistin. Berf û seqem nas nekirin û bi vîna apûcî hemû teknîka dijmin pûç kirin. Gerîlayan bi vê çalakiya efsanewî careke din nîşanî dewleta Tirkiye û artêşa wî ye dagirker dan ku dagirkirina Kurdistanê nehêsane. Her wiha ji bo gelê Kurd û dostên wan jî hêviya serkeftin û rizgariyê careke din nîşandan. Ev tenê beşek biçûk a ji dîmenê çalakiyê bû. Gerîla TV ragihand ku temamiya dîmenê operasyona şoreşgerî wê 11 Sibatê li ser malperên xwe parve bike.